Dirêje dilê min dirêje porê min keje nava min teng e zindê min bazin e tiliyê min gustîl e 33 gulek ser bejna min ê tenûk û zirav dabûne çîte di dêrizê gundê me da 24 eşîr. Hatim besta u belek avay Hatim besta u belek ay hey Var demmi henek avay Hey ley ley hey hey loy loy Ey var demmi henek avay Bu kamala babimin hey. Ay zum der yok da day hey le le hey lo lo yo Hatim der yok da day Hatim der yok da day hey cihubalik raday hey le le hey lo lo yo Cihubalik raday bu kamala babime. Ay kolana ten gutari hey le le hey lo lo kolana ten gutari kolana ten gutari hey beri khweza wi wari hey le le hey hey lo lo yo beri khweza wi wari bu kamala babi. Ay min can gotna wareziw hey le le hey lo lo yo min can gotna wareziyan min can gotna warezi ey dilê min bixwe rab xwezî hey le le hey lo lo dilê min bixwe rab xwezî dilê min bixwe rab xwezî. Kerem ke were. Gelek spas. Saeta te xweş be. Gelek sağ ol. Ez pêşî dixwazim tiştek bipirsim tu bê prova e, strana xwe got ne wisa Belê, te? belê, ez bê prova. Û îro ezmûna te hebû, sınav hebû, Belê, ÖSS. sınav me hebû. Çawa derbas bû? Xwedê zêde ne baş derbas bû yani hindey îza bû. Belê gele îza bû lê hema Xwedê xêr ke kanê. Belê. Kamilêrin ev ev sınav ev çawa derbas bû. Belê. Kanê Kadir İpek çi difikire? Ez dixwazim ki ji bo Servet tişkî biaxifim. Kerem ke mamoste. Te jî îşev ji me re got ku prova çê nekir. Ji bo müzîkê hak me re wexta prova çê nekir me nizan trafîka wî çawa ye. Belê mamoste. Gelek zehmet e. Tu ji rê hatî ji teyarê peya bî tu hatî serê xwe Bi te lez degiş. lez hat li vir. Belê. Û tu hatî vê de te nizanîbû me çi amade kirî. Ne wala mamoste. Te bi xwe te bi dil got. Belê mamoste. Bi vî haweyê jî tu gelek baş bûyî, tu gelek te xweş got. Ez dixwazim kî tu Puan? tim heq dikî ez deh bidim te. Gelek sağ ol mamoste. Gelek Her sağ ol. hawî baş dibêje yekbûn. Ez Yekbûn Yekbûn xan. Rast em hevdû nabîs. Tirsiya min belkî ez. Wele Serwet prova bikî jî û hema tenê bêjî jî û hema ez ê lê godar bikim û ez ê deh jî bidim her carê. Mamoste. Ez dixwazim tiştekî bêjim yanî ew sê gotin ji hevala re ji ew xortê beşdar re ev ê pêşbazê me ev ew pawne gom dina we em weke piştgiriya wa dikin em nabdin û em ji kesî naqehrin hemû birayê me ne ev îro me hekem pevre dijîn pevre dixwin pevre dixwin em ji kesî jî naqehrin dil reşiya me jî bi kesî re tune ye. Lê ez ez weke hozan û ev 40 salê min di vê musîqê de dijîm gava ez tişkî bibînim û hebkê xelkê ê guhdar ê temaşevan bê bawo ne xeleta wî dî wî negot. Meselan dengî wî gelek xweş e û stran jî gelek gotin lê weke ez zanim du stran tevlî hev kirin. Ji bo wilo jî ez ê niha bidimê te saet xweş. Gelek sağ ol mamoste. Sayın Onur Akın. Ha ben Servet'in daha önceki yorumlarını da dinledim. Hatta bu akşam kuliste. Geçmiş programlar vardı. Lütfen. Servet'in bir türküsü çıktığında Em godarî bikin mêvanê me delal. Servet'in geçmiş tanıtımları Em godarî fragmanlarda bikin. bir türkü söylerken eşim aradı. Onur bu çocuk çok iyi dedi. Ben de dedim ki evet ben de onu dinliyorum çok iyi. Bu çocuk gerçekten çok iyi. Yani 10 numara. Ve Deh puan. Çiqa kir. 39 puan kir. Vallahi baş bû. Wele baş bû. Ez gelek spasê xwe ji mamosteyê xwe re û hemû temaşevanê hêja re dişînim. Kanê Ji bo jimara xwe jî? belê ez numara xwe bêjim 106 binivîse bişîne şeş û Stone. şeş û sıfır belê min xelet kir bişînin. qiseynin. SMS bişînin ez li benda alîkariya we me bimînin xêr û xweşê de. Gelek sağ bin. Bisekine. Bisneçe, bisneçe. Belê.